Niha wekî jinên Bakur Rojhilatê Sûrî mubaderek heye bi navê Yekîtiya Me. Bi hêza me yekîtiya me ye. Ev mubadere jî ji rexê kesnê ji derveyî Bakur Rojhilatê Sûrî hatiye hazirkirin. Em jî wekî Kongra Star, wekî jinên Suryanî, wekî Meclisa Jin ya Rojhilat û Bakur Sûrî em hemû ji cihê xwe tê digirin. Ji bo her kes pirs ke gelo şoreşa Rojava anî şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûrî çima bi şoreşa jinê hatiye navkirin. Em ji hinkî karin vê derê em vegerin çend sala paş de heta em nas bikin çima şoreş hatiye naskirin bi navê jinê. Em vegerin ser serhildana ya Qamişlo ya 2014 ku di wir de di gava serhildan rê bû ya herî eziyet dîtî ji wê serhildanê ya ku herî êş û azar kişand ji wê serhildanê dîsa jin bû hem zarokê xwe tê de şehîdan hem tê de birîndar çêbûn. Ji ber wê ke jî hat xwestin ku jin xwe rêxistin bike. Piştî wê em bijin salkê piştî serhildanê 2050 de wekî jinên Rojava yekîtîka xwe çêkirin bi navê Yekîtiya Star sîwana heme jina bû ku karîbin bin vê sîwanê de xwe rêxistin bikin ji heme milava milê civakî, milê siyasî, milê aborî tevî di wê demê de zor û zehmetî hebû tevî ku hemû karê wan em bêjin bi şekilkê veşartî hat kirin bila belavokê wan, civînê wan, konferansê wan heme bi şekilkê veşartî hat kirin ji ber ku wê demê em bêjin sîstema Beas ser lingê xwe bû tirs hebû ser jina heta ji bona wê wê rêxistinê rêxistina Yekîtiya Star çend jinên ku rêveberiya wê yekîtiyê kirin ketin zindanê dewleta Sûrî de jî û eşkence kişandin lê dîsa jî karîbûn wî qat tiştî tecawiz bikin karîbûn erdîkê çêkin anî zemînkî çêkin demê pêş de ku gavin werin avêtin anî serhildanek çêbe anî şoreşk çêbe ku ji bona jin cahiz bê rêxistinkirî bê perwerdekirî bê komînê xwe ava kiribin yanî rêxistinek ji xwe re ava kiribe sîwanek ji xwe re ava kiribe em bigihin 2011 gava em bêjin bi navê Bihara Erebî ku şoreş dest pê kir ku em bêjin ji Tûnisê ji Yemenê ji wê dê dest pê kiribû giha heta Sûrî 2011 yanî em bizanin rewşa jin Sûrî de çilo bû jina bi taybet ji jina Kurd bê maf bû ti mafê wê nebû ti hiqûqê wê nebûn yanî wekî jinkî normal bû di vê di vê civakê de bê maf bû bê hiqûq bû ne ne hiqûqê çandî ne heta ê zimanê dayikê ne yanî ji hemû mila ve bê maf bû. Me got ew zemînê 2050 de wextê hatiye avakirinê bû zemînê ku hatibû çêkirinê gava şoreşa 2011 dest pê kir ku jin karîbû bêhtir barê şoreşê bigire ser milê xwe. Gava 2012 de çirûska şoreşê ji Kobanê dest pê kir em bêjin jin rêxistinkirî bû jin cihê xwe di hemû qadê de kiribû yanî em bêjin hazir bû ku şoreşê pê şoreşa hatî pêk were şoreş barê şoreşê bikeve ser milê wê jî ku ew barê şoreşa Rojava hilînê. Gava serokatî jî got ku şoreşa Rojava şoreşa jinî ne yanî em bêjin ji valatikê re got ku şoreş şoreşa jinî ye ji ber ku wî hêz û quweta jina Kurd em bêjin taybet yanî ya ku bêhtir karîbû barê şoreşê hilînê jina Kurd bû yanî ew hêz û quweta di hundirûyê jina Kurd de Abdullah Ocalan yanî Rêber Apo dîtibû ku karîbû yanî gava ku ew keçikên ciwan ku berê xwe dan çiyayê azad di çiyayê azad de xwe karîbûn xwe rêxistin bikin karîbûn xwe xurt bikin şera bikin hemberî dijmin di vir de ew hêz û quwet yanî Rêbertî jinê de dîtibû ku karîbû bêje şoreşa Rojava şoreşa jinê ye. Em bên gava şoreşê dest pê kir çirûska ku ji Kobanê dest pê kirî piştre li heme beşên Rojavayê Kurdistanê bera bû pê re pê re bajar bajarok herêm hatin rizgarkirinê ji destê bêjin sîstema Beasî û hat rêveberiya xweser hat avakirinê. Wekî Kongra Star jî ku piştî ku navê xwe guhert ji Yekîtiya Star bû Kongra Star gava bû Kongra Star bû sîwana hemû jina yanî jinên jinên ku karîbûn hem jinên partiya de hem jinên rêxistinê rêxistinê jin ê ku heyî de jî ku ew sîwan ji xwe re qebûl kirin yanî me karîbû bi rêya Kongra Star xwe bigihînin heme jina jinên Ereb jinên Siryan ew jî tevî refê şoreşê bibin ya herî balkê jî em bêjin şoreşa Rojava de ku cudayî ji hemû şoreşa jî ku em bêjin wekî hêza jin hatiye avakirinê hem di nava şoreşê de ku hêzeke eskerî hebû hêza YPG hebû hêzên. ê ewlekarî hundirûn hebûn. Lê li wî milî jî em bêjin jin jî xwe rêxistin kir, hêzka xwe hat da avakirin, hêzan Yekîniyên Parastinê Jin, YPG hat avakirin. Yanî em bêjin di şoreşê dinyayê de hemûçkî jî hêzka jin di şoreşê de nehatiye avakirin, hêzka parastinê hem em bêjin di rexê ewlehî de, di rexê em bêjin wek bêjin quwel emnê daxilî mesela esayîş, trafîk cihê xwe di wir de jî girt. Hem jî di rexê civakî de mesela gava avakirina komîn û mecalisa Gava Tevgera Civaka Demokratîk tev demê dest bi rêxistina xwe nava civakê kir, hem di mîlkî de, di rexê giştî de wekî komîn û mecalisê giştî hatên avakirinê, jina xwe tê de rêxistin hem jî wekî serxwebûna wê anî xweseriya wê hebû jî ku ew jî bi xwe wekî kongra sar mecalisê xwe ê serxwe ava bike, komînê xwe, saziyê xwe di nava giştî de jî hem jî wekî xweserî gokarî û xwe ava bike, xwe rêxistin bike. Îro em bînin Şoreşa Rojava ev 10 sala em bêjin goldar e. Tevî zor û zehmetiyê tên kişandin, tevî îşkencê tên kişandin, tevî milê aborî ku yanî timî jî rewşa aborî di şoreşa de em zanin yanî rewşa aborî jî hêlê ku jin carna tiştê nedirêzê de bike. Lê me dît di şoreşê de gava aborî hebû em bêjin tiştê di lingê esasî di şoreşa de hem milê eskerî hem jî milê aborî. Di milê aborî de jî jin karibû xwe rêxistin bike, projê xwe yê aborî ava bike hem projê çandinî hem projê em bêjin ê sanayetê yanî niha em bînin îro wekî Komîte Aborî ya Kongra Star meşarî xwe ava kirine, projê xwe ava kirine. Karîbû wa jina himêz bike ku ji bo jin ji dervê xeta şoreşê dernekevin û nekin yanî tiştî dinî xerab nekin timî jî em bêjin yanî ê ku jinê gihînê warê xerabûnê anî ji warê ku karî wê yanî ku tiştê bêexlaqî bike milê abûriya ê me jî di şoreşê de karîbû em vî milî bigirin ji rexê abûrî ve ku em karibin proja çêkin em binehêlin berê wa jina bikevê. Milkî di milê ku xerabûnê bikin. Em bijin milê siyasî yanî timî jî ya gotin siyaset ji bo zilama tenê ye. Îro me dît di şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî gelek siyasetmedarê jin derketin ku derketin heta ji dervey Sûrî jî ku siyaseta xwe kirin. Yanî hat xuyakirinê gava heval Nisrîn Abdullah bi cilê xwe yê eskerî çû Qesra Spî yanî ev jî watekî herî mezin bû ku jin çilo bi cilê xwe yê eskerî bi rengê xwe yê eskerî derket ji dervî şoreşa xwe yanî ji dervî warê şoreşê çû li cihnî di jî wa cilê xwe yê eskerî bi cilê xwe yê pîroz karibû xwe bide nîşandan. Em bêjin şehîda Hevrîn ku însanka siyasetmedar bû karibû bi siyaseta xwe Ku em bêjin sekretera Partiya Sûriya Pêşerojê bû ku karîbû pêkhatiyê Sûrî hemçika bixe yek lê mixabin destê xiyanetê destê Xidrê heval Hevrîn jî şehîd kirin. Em bêjin dwarê diplomasî de niha diplomasiya tê meşandin yanî bi rastî jî diplomasîka xurt e. Gava ku kesên ku tên ziyareta Rojava kin wa qasaziyê jin bînîn bînîn karê jin çiqasî bi serketiye di şoreşê de yanî matmayê bîn ev jî ûn wekî jin ûn di şoreşê de ne hem ûn şoreşa xwe me jin hem jî rexê rêxistinî xwe bi rêxistin kin yanî em jî timî bêjin ê me wekî jinên Bakur Rojhilatê Sûrî wekî jinên Rojava yanî em bêjin derfetekî me yê mezin hebû ku me karîbû ji fikra Rêber Apo Ji ramanê Rêber Apo ku em me xweser perwerde kiriye, yanî Rêbertî jî bêje, bêje jin nîvê civakê, wexta tu nîvê civakê karîbê serast bike, te esas bike, te te civak temamî serast kiriye. Ji ber wê ke jî heta roja îro şoreşa me li dar e û em yanî gavê mezin tên avêtinê tevî me gelek bedelê giran jî dane di şoreşê de em bêjin dema şerê Efrîn, dema şerê Serêkaniyê, dema şerê Kobanê. Gelek şehîdê me yê jin jî çêbûn me ne bijin me got rexê siyasî heval hevdin rexê eskerî heval barîn gava ku li Efrînê heval Avêstan bijin heval Arîn gava ku li Kobanê ku çalekiya xwe fîdayî yanî hêza DAIŞ ya di Kobanê de hejand û nikarîbûn Kobanê jî rizgar bikin yanî ev tê xuyakirin ku şoreşa Rojava ku hatî li darxistin ku hemû pêkhatiyê di Rojava de hemin jinê Rojava ku Xwe di bin sîwana Şoreşa Rojava de rêxistin kirina Kurdê xwe bi Erebê xwe bi Siryanê xwe heta bi gelek mukewnê dijî. jî em bêjin ku nav şoreşê de cihê xwe girtine gihaye watekê ku şoreşa Rojava bi rastî jî şoreşa jin e ji ber ku jin barê şoreşê da ser milê xwe. Em bêjin gava Efrînê şerê Efrînê ew dayika Efrînî bêjî ez karim bê zarok ez jiyan bikim ez nikarim bê welat jiyan bikim ev tê wateya ku çiqas girêdana jin axa wir heye bi welatê wir heye yanî misteed e ku her tiştî bidê fîdayî welatê xwe ku gorî welatê xwe bike heta yanî bêjin perçek ji kezeba xwe perçek ji canê xwe fîdayî welatê xwe bike. Ji xwe ser wî esasî jî piştî ku her kesî şoreşa me dît, her kesî kar û xebatê me dît, niha gelek cara me got jî kesên ku tên ziyareta me kin yanî ji me xwazin em programa çêkin, niha jî wekî program ki li pêşiya me wekî nedwekî hîwarî li pêşiya me ya ew jî ser sê mihwera ye û kesê di vê va mihwera de jî hazir in. Meselen em bêjin bi navê Kongra Star wekî endama Mnesiqiya Kongra Star ya giştî Bakur Rojhilatê Sûrî yanî ez hatime pêşniyarkir Hediya Şem û hem jî bi navê Yekîtiya Jinên Sûriyan Hevalka Sûriyan Îlham hatiye pêşniyarkir hem bi navê Meclisa Bakur û Rojhilatê Sûrî hevalka em bêjin ji Mukewnê Ereb hatiye pêşniyarkirin hevalka ji min bi cih heval Îbtîsam em bêjin wekî ku kes ji derveyî Rojava jî me got em bêjin ji rexê Misrê ve heval hevalek hatiye pêşniyarkirin ku ew jî ragihandinêke ew jî sehafîka navê wê em bêjin Esma hem jî ji Mexribê jî ew jî wekî rêxistinka jin di Mexribê de hevalkî hatiye pêşniyarkirin ew jî navê Etîqa yanî pênc kes di vê mihwerê de hazir bin. Û her her mihwerkî jî pirsê wê hene ew pirs têr kirin û kesê ku pê eleqedar ser wê pirsê bersiva kes bersiva wê wê pirsê kê û heke ji derve wê jî yanî em bêjin heke ji derve pirsa ku tê kirinê pirsnî dijî hebin yanî em bêjin em hazir in em wa pirsa jî bersiv bidin û ser vî esasî yanî timî jî hem di hindurê şoreşê de gelek cara Komcivîn çêbin gelek cara nedwa çêbin hem ji derve bêjin Bakur û Rojhilatê Sûrî gelek cara kesin yanî jinên di nava şoreşê de çin dwa mehwara de hazir bin dwa civîna de hazir bin ku bêhtir rewşa şoreşa Rojava bidin naskirin rewşa jinên Rojava bidin naskirin çiqasî jin karîbû barê şoreşê ser bidê ser milê xwe çiqasî karîbû jî şoreşa xwe bi hêz û quwet jî bike. Ji xwe armanca me ji bêhtir ji va em bêjin ji va komcivîne anî ji va nedwatê hîwarî bêhtir em şoreşa xwe bi cîhanê bidin naskirin bêhtir em karîbin hêza xwe û quweta xwe em bêhtir bidin naskirin ji xwe şîara em bêjin ya nedwê jî bi yekîtiya me hêza me yanî bi vî esasî jî ser vî esasî ev hîwar tê meşandin û Tê destpêkirin û em yanî em bêjin em ê înşallah em ê bi ser kevin û ji ber ku me gelek bedelê giran dane, me gelek zor û zehmetî dîtiye heta em gihana vê astê şoreşê û me xwe daye qebûlkirin cîhanê hemçikî de.